Goterê pê spî goterê pê li kabokê tê çêko ez ê çima hamedan ez ê bênim koma giran pîrê şûnke qehvê min daye ser li bekdar ay destê min kes dikê Quran û wir çûkê xwe anîn hawnî çûkê dibînin hatiye ser destê min destê min kes dikê ha destê min berde ka ka berde keçê ka destê min berde wela rengê wa xweşikin. Umut me ne ji qawfê kirîn. Umut ji êbeyî kirîn. Bi rastî di êbeyî de arzantir bû. Erê bi Xwedê wekî di yeka wa bi şêstî bû, 50 bû, 30 bû. Min aha heyf dikirî. Erê bi Xwedê nîvê heft kirîn Umut. Xweşikin jî ha rengê wa gelekî. Zwei Wellensittiche. Erê bi Xwedê çiqa xweşikin rastî çi şêrîn ka berde destê min keçê berde. Destê min nav nemat berdê jî ji destê min nemat tê xwarê jî. Ê ne neêşênê. Dixwazî min ges kî. Erê min ho ges yek ji wan gelekî min ho ges dikê. Ha evê evê spî evê spî û şîn min ho ges dikê. Ta navê de ev dest vî destê min bi zemt kiriye na berdê jî. Ne? Ka destê min berde ka? Roj baş, herzlich willkommen zu eine ganz neue Video. Wir machen heute für euch weiße Bohnen. Ein Topf. Ein Topf Weißbohnen. Mit Fleisch. Mit Fleisch, mit zwei verschiedene Fleisch. Ez îro ji we re bi Xwedê em hê rehet nebûne li qisûra em nemeyzênin. Quran ev 19 roj e em hatine mirinê. Yanî Xwedê hevzayekî ji ya meztir bike ema laşê yanî ez ji korona xirabtir êşiham hema wî hezrî bikin. Ez hê jî rehet nebûme bi Xwedê ev 19 roj ez neçûme îşî el mal im. Ji ber lo min xwest îro ez xwarineke sivik dilê me çê xwarinê ev 19 roj e me doğru dirust xwarina germ çê nekiriye. Umut ji dih ve dibêjim fasoliya çêka. Seit gestern Umut sagt mir, mach bitte Bohnen. Ji ber lo vor drei Stunden. Das ist eins meiner Leibgerichte. Fasoliye xwe hema 10 deqa kelandin, milimandin. Und ne, man muss vor paar Stunden, also 10 Minuten erstmal kochen lassen. û heta hûn karin berî êvarekê jî bilmênin. û ez îma gêzera dixime fasoliyê xwe de. Da kommen zwei Karotten. Wir haben an Fleisch. Û ev jî zanêv çi ye das ist na Putenhals. Putenhals sukra eloka ye weke goştê sewêl e. Bi rastî ez dixwazim goştê hestû bixime fasvê ce Umut van vê naxwe. Ez ê ji wî re jî ez ê goştê golika ximê dê hûr e. Da kommt bisschen Gulaschfleisch auch für Umut drin rein. Û baharatê min jî dermanê germî gir e yê hûr e, qara bîber e û piçek kîmyon û ev jî kekîka zêhnekê ximê bîberiye ye. Û ava bacana me û yaxa me ye. Tiştekî dî nakevî û xwe ye. A û ez ê di ez ê di beroşa Schnellkochtopf. Im Schnellkochtopf machen sie das. Dudukliyê de em bêjin beroşa Kurdê me Sûrî dibêjin ya beroşa deqtê em bêjin ya duduklî. Ez ê ya dudukliyê de çêkim. Tamam. Ez ê pêşî goştê xwe piçekî sohr kim. Û ez ê niha û ez ê savareke sohr jî yeke çiqa xweş çêkim ew savar ya min e bi Xwedê axleb ez wê çê dikim. Belkî sih însanî bi Xwedê tarîfayê ji min standiye. Ji ber lo ez ê wê jî dibare îro çêkim. Weke min gotî ev 19 roj e me xwarina germ çê nekiriye min ji ber lo xwest ku ez îro va çêkim. Û Umut çûk anîna do çûk anîna ji dih va çîrçîriya wa dixênî demê na wa jî janî wedin. Erê Xwedê ez yaxa xwe napîvim. Ama tabî divê fasolî ne biyax bin û lo xweş bin çikî. Çwe çûk aniye awnî wî dibîn serê kêlîkê çê rajiyê de. Wela çi xweş kin Xwedê. Ev xirab e ne weke wî yê diye. Di dona yek xirab e û yek hire feqîro. Yê dî hire evî xirab e gezaliyekî hate xweş kir wela. Tamam, min goştê xwe yî golika pêşî berdayî. Ez ê vêce sukra berdimê. Min şiştin. Weke em gotî va sukra bikirin bixine nav xwarina de eynî goştê sewê le gelekî xweş çêdibin. Hele di nav dan tiştê wilo de hê bêhtir xweş in. Goştê min çekî gelek e ema xem nîne wek em gotî ji ber ku ev 19 roj e doxrû dirûst me xweşik goşt çê nekiriya min got bila zêde bê bimênê sibe jî vê fas mey ez gêzerê xwe jî ha halo çikî divê tenik bin ha halo ez hûr dikim. Hûn dengê min dibînin xwedê dengê min ketibû û dengê min çekî baş bûye. Û ez dixwazim silavna bişînim Umut kahê de deqekê. Ez dixwazim min his kir Dilvîn ji Bîlefeltê li me dimeyzênê Dilvîn çavkê te maç dikim qurban gelek spas û Wenn ihr auch gegrüßt werden möchtet, schreibt es in die Kommentare. Erê walla yê ku bixwazê em silava ji wan re bişînin karin dayim ji me re yaskin. Û Ozlem keça xalê min ji Îzmîrê ji vê dê heta wê dê çavkê te maç dikim gelek silavê min jin xala min jî bike û min ji hez kiriya hûn jî li me taqîb dikin saeta we tev de xweş û niha me mol welêta kêf kêfa wî ya de ez ji we re surprîzê ji we re bêjim îşellah ew jî yê vîdeoyê gelekî xweş li welêt xê youtuba xwe de li wî jî taqîb bikin niha li cem diya min a kêf kêfa wî ya ew pîreka xwe. Saetayî jî xweş erê wele çû kêfa diya min anî û niha weke min gotî kêf kêfa wa ya diho mevlûd dabûn Xwedê qebûl bike îşellah û îşellah bê qismetê me jî û em jî sala werê bêtifaq em herin û em li wê dê jî ji we re welêt jî vîdeoya ji we re Nächstes Jahr im März in die Türkei fliegen, inşallah. Und dort werden wir auch richtig Hammer Videos für euch produzieren. Umut çûkê xwe girt. Te girt çûk. Ha, goştê min jî sohr bû me. Ha, em dînin heta ava xwe gawlo rûn ma tenê. Ha vêca ez ê aso ava bacanam îşallah basîn bê. May kevçîkî qenc û çikedî ji ya mayî ez ê hemûyî ximê de. Ber bo fasolê hûn zanin bi ava ji xwe bi ava bacana xweş in gêzer. Vê ava bacana qenc sohr dibe. Lo sohr dibe rengê tirşika xweşik çê dibe. Vê biharatê xwe vê cih hemû Xuya xwe zêd soxnê dixinê. Min heta va bacana min sohr bû derece fasoliyê me. Tamam, de vê ca av. Zê avê jî berdimê de. Heta av bi ser fasolî ji ber ku di dukliyê de zêde avê navexwin fasolî ema tabî divê bi ser kevin. Deqekê zê meyzênim. Tamam. Ha halo qurtek avî dî û xilas û xwê û ez ê devê di dukliya xwe yî de girim. Ez ê xweya wê jî ximê. Min xwê hîç nexistiye ji ber ku. Nebê geleke di qemera de xwê gelek xuya dikê ema ne geleka. Xwanam dayîn keliya. Hemû dibêjin em xwana te keliya. Kel hate fasoliyê min. Ez ê bêce devê wê miftekim. Mey min danî ser ya ev ya mezin e malik. Min danî ser ya biçûçik ha halo. Carê dudukliyê xwe ka tiştekî bêjim ji heqê va beroşa da. Ev beroş gelek cara dipeqin. Carê ku devê wê mifte kir kêm kinî de ocaxa xwe. Divê gelekî kêm bê. Û fasoliyê me di 20 deqa de ez ê girim. Yanî di 20 deqa de divê çê bibê. Bismillah. Ha ha zê vêca niha ha eva zer ku hate banî ez ê nû vêca î de mifte nû nû mifte dibê. Ez ê î de nû kêm kim. Heta eva zer dernekevê newê banî mifte nebûwe demekî. Goya min hate banî î de ez nû kêm dikim û 20 deqê xwe el saetê dimeyzênim 20 deqê xwe hesêb dikim û li gora wilo. Û ha wê niha ê ê banî jî meyzêne wexta niha kelawê şiil bê wê niha ê wê niha derkevê î de mifte dibê. Ez ê devê beroşa xwe xwe vekim vêca. İnşallah. Hayat çê bû tu dibînî? Ka ema hilda navayê. Bînî? Ka tev dim jî carekê. Helisîne. Bînî çiqa xweş çêbûne fasoliyê min. Aha me beroşa dudukliyê de halo xweş çêdibin bi Xwedê. Min ji jev de ketiye goştê min jî. Me Tamam. Zo ez ê vêce savara xwe çêkim şirîrê xwe. Me tam sohr nebûn. Ez ê vêca eb şirîra çêdikim ya sohr. Zo kevçîkek ava bacana. Çik dî ne tam çişibû. Kevçîkek basa û hal vê dê. Vê dê vêca. Vê dê zanê çi hene. Mey sîreka bacaneke sohra û îsoteke şîn e. Ez va her sêka sureklî dixime girara xwe, ne bê ma sîr dikeviyê, sîr tê de heyat e. Û ha pêşî divê ava bacana min ku şirîre piçikî sohr bûn, ez pêşî ava bacana diqelênim. Nû vêce va her sêka. Neda. Ha va her sêka halê berda. Û biharata jî ez tenê qerebîber, Schwarzpfeffer û ya sor Chilifloke havê. Ne başqa jî ti biharata dî jî naxinê de. Ha halo bila qenc sohr bibin dîsa ew jî wezên ha savara xwe ênê. Dekam bi savara xwe anî mey ha halo heme mey ha halo sohr bû bînê mey min xwê jî lê kir evê ce savar. Ji ber ku mûta û savarê naxwin, min jê re beng birinc çêkir. Min ji xwe û Zekî re savar çêkir. Tamam. Lav jî sohr bibê, geşkim çikî. Tamam. Tamam. Girara min jî sohr bû. Min vê ci ava xwe birdimê. Av av savarê gir gelekî avê dibexwê. Nazê hê nî hûl qasê dî jî qedeheke dî jî berdimê. Tamam. Û hena ku qil hatî ez ê kêm kim. Girara xwe tev dim. Kaz nêzêne çilo çêbûwa heya çêbûwa. Maşallah ev girara gir zêde dike. Ev jî pinca û mota bînî heya çêbû. Tamam. Tamam. Ka vê girara me û tirşika me meyzênin bê çilo xweş çêbû. Vê girara xwe jî rêkim. Heyat çêbû. Hê şile piçikekî me xem nîne. Yanê vê girarê mutlaqa çêkin, heyat çêdibê. Ez bi savarê gir çêdikim weke min gotî. Ev girar divê bi savarê gir bê, hûr nexweş e pê. Valo. Bînim. Tirşka min jî. Carekê tev dim. Helisîne goştê min jî. Weke min gotî ha ev nakê qirka eloka bû me weke goştê sewêl çêdibê. Heyat çêdibê. Helisîne jev de ketine. Min tam 20 deqa hişt dudukliya xwe de. Ne? Tamam deqekê. Zêkirara xwe. Û ev jî tirşiyê gom çêkiribû. Yê qerne bihare me wa xilas bûye bi Xwedê. Ema min xwest tenê şanî wedim. Bê çiqa xweş çêbûye tu dibînî. Wa me xilas kir. Ez ê rokim jî hinekê bêhnayî çiqa xweş e. Hîm ev dermanê germ çêkiribû. Min di ava dermanê germ kiribû. Dermanê germ kiribû ava xwe de. Îro min fasolî û girara soh ji we re çêkir. Aha bi vî şiklî çêbû girara min jî, fasoliyê min jî û me tirşiyê xwe jî şanî we da mane min gotibû got çêbû zê şanî we dim. Heyat çêdibê zanê vî tirşî jî mutleqa çêkin gelekî xweş çêdibê û heta careke dî bi xatirê we emanetê Xwedê bin û ku em rehet bûn înşellah em vîdeoyê nû ji we re çêdikin û saeta we xweş û xatirê we.